چین لایکی دیوی سیاسی و تایبت الموسکو میوانک مهیا اقبال دورة چافدر سیاسی دست به که برای اقبال تو بخیر بی. tamam. ام چوا اوه کمبونه و سه عالی نابینا روسیا، ترکیه دا سوریه تو چوا ودخینی چوا تیه. Her şeyden önce Beriya her tiştê ev civîn ne ku daha çavara kirin ji ber ku Serokkomar Erdoğan piştî civîna Türkmenistanê gotibû de civînekî wiha were encamdan ji ber vê yekê ev daha çavara kirin civînekî wiha her evên ku hen bûyer hene ku bingeha vê civînê durustkirine hen ji wan evin yekem û dizanin Tirkiye dixwaze li Sûriye operasyonekî bejayî encam bide na Amerîka baweyekî tund li dijî operasyonê ev yekem e ev Türkiye û Rusya nêzîkî hev dike ya duyem jî Rusya dixwaze ew gefa operasyona Tirkiye hemberî Kurdan bikar bîne Kurdan û Esed nêzîkî Esed bike û hêzên rejîmê bîne ser sînorê bicî bike Kurdan ev qebûl nekirin dijî vê derketin bandora sêyem jî ev e ku li Tirkiye prose hilbijartinê dest pê kiriye û Erdoğan dixwaze rewşa Sûriyê weke çîrokekî serkeftinê bikar bîne dixwaze dijî PKK'ye ser çîroka serkeftinê wezareta bergiriya Moskoyê dibêje ku encamên vê kombonê erînî bûne dê berdewam bin. Dîtna te erîniya vê kombonê çi daye, çi alî daye? Şöyle bütün bu tür toplantılardan sonra aynı açıklama piştî yapılıyor. hemû civînên wiha tê gotin ku erenî derbas bûne ev e gotinekî klasîk e li vê derê tiştê erenî ev e Amerîka di demên dawî de ji bo Kurdan pengavên pir mezin avêtin û hewldan hêzên Kurdan li vê derê yek bike ewa bandorekî hem nerazîbûna Rusya û Tirkiye durust kir ji bo vê Tirkiye û Rusya dixwazin bi planekî hevbeş rêk bikevin aliyê duyem jî di demên pêş de eva dibe bingeha hevdîtina Erdoğan û Esed Rusya vê gelek dixwaze eger ew her du serok hevdîtinê bikin dê li navçeyê Rusya aram bibe û bikaribe zêdetir balaxwe bide ser Ukraynayê li ser van mijaran ez karim bêjim ku ev erenî bûn. Tamam. Eger ev bên behs kirin ku headline û manşetê serekiyê vê kombonê dibêje ku çareserkirina qeyrana Sûriyeye. Erê gelo çareserkirina vê qeyranê çi qase bihayê wê dê çi bitin? Kurd di vê muadelê de dê çawa bitin? Şimdi bu konuda çok büyük li ser vê mijarê jî tiştên nediyar hene helbet siberoja Kurdan dê çawa be ew zêdetir girêdayê helwesta Amerîkayê ji ber ku derbarê siberoja Amerîkayê de Ankara, Şam û Rusya gelek nêzîkî hev e her çend Rusya hinek nerm be jî li hemberî helwesta Amerîkayê ew dijetiya wan hember Amerîka wan her sê paytexta nêzîkî hev dike li wê derê helwesta Amerîka girîng e yekî din jî ev e ku her çend li wê derê Amerîka, Rusya û Tirkiye li wê derê hebin û her sê jî bêjin
Armanca med diji operasyon diji terör jî artık Suriye êdî li Suriye pirsa terörê ne pirsekî sereke ji ber şundatir êdî dibe sistema rejima Suriye çawa بله استقبال بکورتی ببره تا بحث رول امریکا کرو تا وصف کرکو گلکی گرینگه امریکا الویر رول ویدی چه بتن تدبیشی کو سیناریوی که دیتر وکو افغانستان سوریه ریدتن و میدان و قاده والاب که تمامی bu Rusya'yı bu Türkiye'ye. Yani bundan kısa bir süre öncesine kemek beriyan naha tiştek vaha egerek hebu tişteki vaha le dedemen Davida Pengavin Amerika nişan dedin ku tişteki vaha deru nede göstermiyor bize. Öyle görünüyor ki vaha diyar dibe Amerika berovaji neku jwe derkeve dixwaze hêzên xwe bingehên xwe li wê derê bihêstir bike niha rewş ev e demên pêşta çawa me em nikarin bêjin lê di demekî Kurd de Amerika ji navçeyê dernakeve berovajî di çend mehên dawî de rewşa xwe Sûriyê bihêstir kiriye. Bele, İkbal Dora çavderê siyasî ji Moskû zor spas.